Birêz mêvanê têja û berêz wekî hemî dizanin 10/10/2021 hilbijartinên Iraqê ne û bangeşa hilbijartinên seraserê Kurdistanê û Iraqê ya dest pê kirî û dîtinên gelek ciyawaz yê teyîn li ser vê hilbijartinê bi taybetî ji layê dengderê Kurdistanê ve bêumêdiyeka mezin a heyî boçûnên cuda ji layê teyîn hene dibêjin beşdar nabîn, baykot dikeyn, hene dibêjin dê beşdar bîn û dengê xwe îptal keyn yan dê saqit keyn keyne tê de kartê xwe, hene dibêjin dê kartê spî keyne tê de û hene jî dibêjin deng di wî dengderê hilbijêrîn yê ku pirsa mafê me biket Bexda. Teb'an bo çûn gelek ji danin û mizaydatê hizbî jî seraserê Kurdistanê evroke gelek zeq in û em ê dibînîn. Ev hizbên Kurdistanê ew ên hinde sal e şirîkê di êk di talanê de, di gendeliyê de, di hikûmraniyê de nûke ji bo hilbijardina yê rexna êk û du dikin û yê mizayidê siyasî dikin. Helbet dengderê me jî neyê gêje, neyê nivistiye, rastê vî babetî zanîn. Ser vî babetî ev rûke em dê Kak Muhsin Usmanî bang keyn, bîte mêvanê me li studyoyê. Helbet Kak Muhsin Usman endamê Perlemana Iraqê bû. Berî nûke heta 2018 ez bawer dikim endam perleman bû û tecrûbeka heyî û ewî jî serdemekî de di bangeşê de propagande bi xwe dikirin û hizba xwe dikirin. Lêre em dê mêvan keyn dîtina wî li ser hilbijartinê bike. Kak Muhsin tu gelek xêratî ser çawa ser selam. Gelek spas bo hewa û bo vê derfetê. Bi hêviya bişên em pev re xizmeta bînêrê we û xwe bikeyn. Kak Muhsin ji 2005 were hilbijardin li Iraqê çêdibin. 2005, 2003 hikûmeta Saddamî nema, piştî wê 2005 yekemîn hilbijardina di min heta nûke. Çi ciyawaziyek navbera va hilbijardina çêbî heta nûke? Eva çendîn car e têne kênê. Tu çi ciyawazî dibînî yê di berê nûke û ev ê ku nûke dê 10/10/2021 dest pê kin? Belê. Rastî yanî prosesa hilbijartina yan prosesa partayetî yan prosesa hikûmraniyê yanî hemû girêdayê hindê ye ka civak çend amade kiriye bo van têgehan, çawa tak û xêzan û civak biştî hate amadekirin ku tu têgehekî bi kar bînî ew têgeh ji hêzên civakî derkevîtin û bi şêt wa têgeha wergirîtin. Yanî ji 2005 heker em ya Iraqê li ber çav bigirin ku vê carê xula pêncê ye, Iraq bi hemû pêkhateyên xwe ve, yanî Şîe û Sunn û Kurd e, di hemû warê xwe de ber û pişt pişti pişta çûye. Yanî va hilbijartina ne şîe ne di hêla aborî de pêşketin çêbît, ne di hêla siyasî de, ne di hêla azadiyê de, ne di hêla pêşkeftina civakî û tak û heta dîmahêkê yanî heta morala civakî jî pişt pişte û piştiya çûye. Ber hindê çunkî bingehê sîstemî yê şaş e, bingehê civakî bi şaşiyê hatiye dana. Ji ber hindê her têgehekê ser bête avakirin dê encamê tê şaş bin, dê encamê tê baş nabin yan jî ew keda û ew pere teserifkirin bû hilbijartina ewî berhemî nayênîtin. Çunkî civak neya amade ye û emniyeta pêkhatên ku tu hikûmeteke hevbeş çêkey, hikûmeteke çêkey fire netewe, fire mezheb, fire ûl bingehê vê neyê amade. Ji ber hindê jekê em ke sehkeynê em bo nimûne ûlên îslamê binêrîn, ev serdemê xelîfa heta nûke şert navbera şîe û sunne de heye. Mena jîngeheke hey bû duberekêt nav civakê de. Her wiha wextê xwe di Ewropa de mabeyna katolîk û protestant hebû. Lê belê erdekê wekî Hindistanê dibêjin 200 ol û mezheb lê hene, heta nûke şer nehatine kirin. Heman tişt Konfuçyus û Bodiyes jî mezheb û olê de şer nehate kirin. Mena bingehê civakiyê amade ye ku hevgirtinek hebît bo îdarê, bo olî, bo siyasetê. Nigme û bingeh neyê amade bû. Ji ber hindê em her têgehekê bi kar bînîn, çi olî bî, çi siyasî bî, çi neteweyî bî, çi çepgerî bîtin, derencamekê baş nayêtin çunkî bingehê şaş e. Yanî kak Muhsin gor bû çûne te yanî hişta may ku em gehîne merhelekê yan hindek encamê dirist wê baş bû hilbijardina. Aya eve bîte egerek bû hindê ku te carek hatî xwe te hilbijard û te barî vê prosesê nema? Yanî hilbijartina min yanî ez şêm bijim wekî derfetekê hate çêkirin û ez çûnam bû parlemanî jî de du sê mehê yekê min gelek cidî parleman wergirt. Paş min pişt re seh kirê yanî parleman pitir wekî dîkorekî ye. Çunkî peyva parleman yanî diyalog civaka me neye amade ye diyalogê bike. Heke civaka me amade bo diyalogê bike. Bi sedan sala di navbera Kurd û Ereba de, di navbera Kurd û Kurd de, di navbera Ereba Ereba de her tim şer e. Yanî dîroka vê deverê ye ke mirov zivete kevnartir jî dîroka şeran bûye. Kengî şer çêdibin wextê ku mirov derfetê netede diyalogê ku bi eqlî û bi mantiqî tişt xwe çareser ketin. Ewî demî dê hêzê bikarî. Ji ber hindê jî hebûna parlemanî yanî dariştina qanûna, hebûna parlemanî yanî çavdêriya hikûmetê, hebûna parlemanî ew e ku mafên xelkî bêne parastin. Ê di qanûnê de tiştên baş hene, di destûrê de tiştên baş hene. Lê nayêne cihîcêkirin. Ber hindê min bo cara duyê xwe nehilbijart, çunkî ew derfetek bo me hingî hat û nûke jî yanî mebest ne bes em bêjin Kurd û Ereb an Iraq tenê, belkem Tirkiye û Sûriye û Îran yanî ev miletên netew ev vê devera me Rojhilata Navîn hilbijartin Îranê jî têne kirin, Tirkiye jî têne kirin, HDP'ê çend kursî birin, piştî nûke hemî zîndana de an revîne. Yanî civak Ne amade ye bo van tişta. Em hez keyn hezê di xwe bi kar bînîn da bêjine xelkî jî em miletekî demokratîn. Em miletekî bi helbijartina dikeyn. We îla bingehê eqlê me hişta eqlekî berî qonaxa astê helbijartina ye. Yanî takê me, civaka me, olê me, siyaseta me, partê me negihiştîne wî astî ku bigehine hindê em diyaloga xwe çareser keyn. Tenê yanî em parleman Çekek e bo xapandinê tu hdeşê di bin re derbas dikey. Kak mesela te li ber axtina te birim. Te gotî min xwe hilnebijart çi ku piştî ez çûme parlemanê min zanî ku parleman wek dîkorek e ne ku amrazek e ku mirov bişêt mafê xelkê pê wegîtin. Baş e ev şerê xwe nûke heye ev şerê nûke heye yê hilbijartina sera tiştekî ku tu dîkor dibînî. Dibêjî parleman wek dîkoreke bo min rastiya wî derket çi bihayeke xwe nîne. Tu çi dibêjî bo vê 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 şerê nû ketken bo tiştekî ku eslen dîtina te dîkor e û û mahiyeteke xwe nîne û qîmeteke xwe nîne. Yanî wekî biraderekî gotî bes derfeta hilbijartina an demê hilbijartina ew e hindek bazar erzan bî çin alîkariya xelkî tête kirin seredana xelkî moral tête kirin. Wek ku dît bingeh de em zanî Kurdistanê heke em tekenê Kurdistanê jî 92 heta nike xula neheye hey Bexdadê te xula pêncê. Kurdistan gele gele pişta pişta çû. Hemî wara de. Ê Iraqê jî gele gele pişta pişta çû. Ê baş e pênc xulêt parlemanî Kurdistanê neh xulêt parlemanî tiviya wekî dîwarekî berek ser berekî hat ba danan dîwarek çêba. Bo newerekî dî çêba tivî her çi nebîtin vî parlemanî evê ku dibêjinê diyalog an jî pateya diyalogê tê. Tivît êketî partî pitir nêzîkê kirban. Partî dî pitir nêzîkê kirban. Êketî partî an partî Kurdistanê Ne li Kurdistanê nêzîkeyek bûyne, ne li Bexda nêzîkeyek bûyne û ewan hilbijartina jî ne şeya harîkariya xelkê çi wara da biketin, ne Kurda ne Ereba pêkhatê cuda Sunne û Şîe be jî. Baş e kak Muhsin, hîn wextê li Bexda wan çar sal e hîn li Bexda. Gelek cara dê bînîn kêşek dê di navbera Herêma Kurdistanê û Bexda de çêbîtin. Eger em Li babetê binêrîn divê niwênerên xelkê Kurdistanê ew ê li perlemanî biçin wan kêşa hel kin. Lê dê bînîn dawefdek bi serokatiya berpirsekî hizbî yan yê du hizba de çine Bexda li gel berpirsên hizbê dî yê li Bexda axivin an da gel serokwezîr axivin. Çi rolekê wisa yê giring bo endam perlemana dananin û gelek car hewa wek endam perleman hatina wefdê di Kurdistanê bi rêka mîdyayê dizanî. Eva bi xwe bi xwe de bêrêzîkirin û bêqîmetkirin nîne ji layê wan hizba ve bo endam parlemanê de avêt Bexda. Yanî me li destpêkê got me behsê civakê kir. Meselen çawa di malê de hemû tişt destê babê de ye, bab her tişt diketin, heke çek be jî bo rêmetî diketin. Hema di partiyê di me jî de mekteb siyasî û serkirdayetî heye, du sê kesek rolî dibîne, evî dageh jê nîne, hema wekî dîkora ne evî dî. Ê eve tê de neqilkirin bo parlemanê jî, bo hikûmetê jî, ma wezîrê di me kengî rolê xwe heye bêyî hizb? Sefîrê di me û konsolê di me kengî rolê xwe heye bê bê hizb bê aza hizbê. Heman tişt parlemanî jî da parleman nûnerê hizban ne nûnerê gel in. Ka hizb çi dibêjtê ew dê weketin. Yanî meselen wextê kêşeyek çêdibît ser budce an ser her tişteka dî madê 140 çêdibîtin her tim peywendî ê te kirin bi hizbê ve tê te kirin. Yanî Kurda wek sazî kar nekiriye yanî min jî meselen Hewlêr paytextê Kurdistanê an yê Başûr e wê rê joreka taybet hebîtin ku bibîte wekî vegerek an merceek dema ku li Bexda wezîra, konsula, sefîra, endam parlemana û hemû postê diyê bilind evê li Bexda dema kêşeyek hebîtin vegerek hebî lê vegerin ew vegerekê giştî bû bo hemiya. Kurda vî sazîbûnê şor nekiriye belku Kurda hişte ser astê serok hemî tişta diketin ê wextê serok hemî tişta diketin. Êdî hebûna parlemanî dê bêyî parlemanê te kirin. Yanî ez xwe jî li wê rê bûm gela cara şandê di Kurdiyê de hatîn, me bi rêk rast bêjim me bi rêka medyayê bihîstîn ku şandekê hatî. Yanî me gela ji gotewa şanda jî an piştî hingê hatine nik parlemanê rûnişte xarê gel endam parlemanê me gela car seba axivtî me gotî baş e hûn werine nik me her çi nebît Hinek danûstandinê bikein, belke em hindek xala pêşneve wextê hûn çine diyalogê hindek tiştî pêşnê. Belke em hindek berçavroniyan ron kein nav fraksiyonê Şîa de, nav fraksiyonê Sunna de ka xalê tu yê lawaz çi ne, ka çi tiştê kirin. Da bo hev xwe dewlemendiyek, ne ji ber me hîn rêzên me bigirin an negirin. Belku bo hev tiştên danûstandinê da hîn pitir dewlemend û çekdar bin bo diyalogê. Lê dîsa ew nehate kirin jî. Yanî eva ew dibêjin em divê PG'ê xwe li Bexda mikum kein û ev endam parlemanê çine Bexda dê dakokiyê ji mafê Kurda ken û dê dakokiyê ji mafê xelkê Kurdistanê ken çi esl û esas bo nîne belku hizb biryara den ka dê çi çêbît û çi çênabît û wafdêt hizbî ew ê çine Bexda ne ku ew parlemantar e li Bexda. Yanî bi dîtina te yanî ne bes parleman dîkor e ew endam parlemanê li wê rê jî ew dibêjin Çi destî danîne û çi rol nîne û çi guherînan jî nakin. Yani em zanîn dinya de parleman neşêt guherî nake. Parleman sîstemekî hikûmranî ye. Divê guherîn civakê de bête kirin. Ew civak wextê te guherîn parleman ser te guherîn. Berhindê jî heke ti mesela ku em dê li Bexda guherî nakeyn Nê ew dema embargoya ku serdemê Malikî li ser Herêma Kurdistanê danay ewî demî Hişyar Zêbarî wezîrê darayî bû. Ê çima paç pat karî çek kir şer zêbarî. Evî demî wezîrê derve gelek cara posta da wezîrê derve kurd e, an ji wezîrê aborî kurd e, an wezîrê çi kurd e, cêgirê ew ê mesela îstîxbaratê kurd e, an cêgirê ew ê serleşkirî kurd e. Ê ku heta nika çi kiriye ev tişt beramberî herêmê hatîne kirin an ew tişt herêmê gunehbariya Bexdad ketin ma şeya pa reka postêd xwe û endamêd xwe çi li ser astê parlemanî bin çi li astê hikûmetê bin ma şeya givaştek li Bexda bikin. Ne şeya dikin tenê micered Yanî em bêjine dinyayê, em Iraq sê pêkhatên an Şîe û Sunna Kurd, em şên pêk ve parlemanekî çêkein û bo parlemanî û bo hilbijartina me çi alternatîfê dînînin. Bes parleman û hilbijartin neşêt bo xelkî çi diket jî. Yanî em miletê me û em di mabêne nal û bizmarê dayne. Ne me alternatîfek bo parlemanî heye, ne parlemanê me li Hewlêr û Bexda çi tiştekî bo miletî biketin û ezmûna jî diyar kir. Me behs kir 92yê heta nûke li Kurdistanê û 2005 heta nûke li Bexda. Kurdistan û Bexda me gotî an Iraq bi giştî di hemî wara de pişt pişt de çû. Mana heke encamek heba divêt ev rûket şekî dî heba. Kak Mihsin, yanî ev postê Kurd li Bexda we didin, çi serokkomarî bigire, çi ji wezîra bigire, çi yanî gelek postê giring we digirin. Çi wezîr derve yan wezîrê maliyê yan serokkomar. Aya Kurda bi wergirtina va posta xizmeta Iraqê kiriye? Yan xizmeta Kurda kiriye yan xizmeta hizbê di xwe kiriye. Yanî va sê tişta bo min diyar ke ev postê di Kurd werdigirin Bexda wek me got Serokkomar û heta dîmayekê bo berjewendiya hizbê di xwe kar dikin li wê yan ya miletê Kurd yan ya Iraqê. Şê bo me van vê vê xalê biçek ron keyî. Yanî her kesekê postekî li Bexda wergirî ser asê parlemanî û hikûmetê bi hemî postê xwe ve, ew post girêdayê hizbê ye, hizb çend mifayê çend jê wergirî. Wekû dî ne Iraq mifayê jê wergirît û ne Kurd mifayê jê wergirît wek gel. Çunkû manê me nimûneyî ne, me çend sal e serokê komarê her Kurd e. Çend sal e yan wezîrê darayî an wezîrê derve Kurd e. Me çi sûd lê wergirtiye di van nakokiyê di navbera Hewlêr û Bexda de? Miletê me çi sûd lê wergirtiye xweşguzeraniya xwe de, ji mûçêt wa bîtin, ji azadiya wan bîtin, jiyana wa bîtin, morala wa bîtin, jêhatiya wa neteweyî bîtin? Ne kurda û ne şîa bi sunne û şîe ve çi tişt jê nehatiye wergirtin. Heger heba, divê post bo postî an dewr bo dewrî an xule bo xulê rewşa xelkî bi giştî berew baş çûba. Yanî ewroke hemû gewa xelkê me bi giştî di Iraqê jî de her dibêjin xwezîkê di par. Ber hindê heta nuke gelek xelkê şîa jî pesna Saddam Husên dikin ku Saddam Husên ew hemû zulimkarî û stemkarî li miletê Iraqê bi hemû pêkhate ve kirî lê ewroke piranî di Iraqê de mixabin dibêjin xwezî serdemê Saddam. Mana wê çi ye? Eger van wezîran va postê hikûmî û parlemanî Tiştek kir baş Saddamî baştir, ma da xelk bû çî bêjtir xwezî serdemê Saddam. Çimkî Saddam çi tiştê stemkarî nema bi serê vî miletî nehîna ji her hemû tiştê zulimkarî bi serê miletê Iraqê hîna. Yanî dîtina te ew we'dê dibêjine xelkê dê şerê xwe beyna Bexda û dê mafê hev wegrîn, dîre ji rastiyê ber ku ew postê di hikûmiyê wedigirin. Bo wergirtina mafê hizbê tiwaye û ew kesê bo hizba rêber bin. Kak Muhsin pirsyara min a dî dê li ser. Bît ya Mesîhiya bît ya Tirkomana bît em ê dibînîn ev e javiya bazirganiyeke mezin di nav va hizba de. Yanî kota jinan hê dibînî jinekê li cihekî 300 400 dengek birin û bi endam an êkê Mesîhî bi dengê bisilmana bû endam parlemanî. Yanî ev e ev e ev ev e bi yariyeke zor a qirêj e. Tu vê çawa bînî vê kotayê? Yanî hizira min kota bi giştî çi bo jinan bîtin çi bo pêkhatî dê li Iraqê bîtin corekî sedeqê ye. Bi sedeqê çi milet pêş neketîne. Em dîroka îslamê binêrîn heke miletên îslamî bi sedeqa pêş ketibana lazim e hejar nemabûn. Bes sedeqe neşêt harîkariyê bike. Tivêt jin bête hişyarkirin, tivêt distûr û qanûn bêne danan, di wê distûr û qanûnê de mafê xelkî bêne tesbîtkirin û ew maf bêne cêbecêkirin. Ev e di rêkê çareser ket. Wekû dî me li Kurdistanê jî ev e neh dewrên ne, neh xule ne jin herê tê de. Bes rewşa jinan bo çi diçe jin? Tu dibînî her roj jin têne kuştin, tu dibînî ev keşê civakî çawa çêdibe bi rêka sosyal medya, xeyr sosyal medya. Mena wê ew e neşiyaye va kotaya Neşe azadiyê bo kotayet xwe vca ser astê pêkhata nan ser astê jinê, neçe çi gorankarî di rewşa wa de bike, di rewşa wa ya civakî de, di rewşa wa ya aborî de, di rewşa wa ya siyasî de. Ber hindê jî eve corekê xapandinê ye, coreke razîkirdinê ye, coreke ku em bijne miletê dî, em miletîn em heqê pêkhatê dî naxwîn, em miletekîn em mafê jinê û naxwîn, bilakes em miletekî modern în, em demokratiyet û diyalog û mafê xelkê xwe re dênê. Tişteke ji derveyî propagendê, çawa te behsê hilbijartina dirûşmê tu kir, wextê tu dibêjî propagenda hilbijartina ev xwe propagende ye. Bêje ev e xwe jî ev propagenda hilbijartina ne tenê mehekê de ye ku propagenda kirin. Hema heta parleman jî xwe heyî te propagende. Kengê Mehsûd Pisra min a dîmahîkê teb'en hilbijartin der encamê proseka demokrasiye bû. Eger komelgayeke a demokratî nebît, hilbijartinên demokratî jî nabin. Baş e, eva li Kurdistanê li Iraqê çêdibîtin, ev hemî hilbijartine der encamê hindê ne ku me sîstemekê demokrasî, komelgayeke demokrasî heye. Me beraneke jî behs kir, hilbijartin an prosesa hilbijartinê û parlemanî der encamê demokratiyeta civakî ye. Çimkî parleman sîstemeke hikûmranî ye, demokratiyet sîstemeke jiyanê ye. Yanî demokratiyet sindoqratiyet re çênabît. Yanî demokratiyet bi rêka sindoqê nayê te çêkirin. Demokratiyet bi rêka mejî û civakî perwerdê te kirin. Tu çawa civaka xwe perwerde ke ji takî ji xêzanê, wextê civak hate perwerdekirin tu civakê xwe li ser astekî Fêrî diyalogê bikey, fêrî maf û erka bikey, fêrî hindê bikey rêzê li beramber bigirî, fêrî hindê bikey çawa kar biketin, gendeliyê neketin û heta exîrê. Nik me madem bingehê civakî li ser gendeliyê çêbûye, bingehê civakî li ser nadadperweriyê çêbûye, bingehê civakî ser xesandin û stemkariyê çêbûye, her tiştekê tu ser ava key, sîstemê ciwan in, navê ciwan in, modelê ciwan in, bes bingehê wayê vala ye. Ji ber hindê ew bingehê vala dê ew tiştê modelê ciwan jî dê ne kirêtkirin. Yanî meselen demokratiyet peyveka ciwan e, bes em navê demokratiyetê xelkê diqesînî. Meselen hilbijartin tu reya gel werdigirî, bes bi rêka we hilbijartina tu xelkî bê maaş dikey, bê mûçe dikey. Ber hindê jî civak li wî astî nebîtin, eqil, eqil neyête reformkirin, neyête pêşêxistin. Ma boçî di Ewropa de reforma olî hate kirin, civakî hate kirin, cotyarî hate kirin, eqlî hate kirin, siyasî hate kirin. Hemû ev tişt hatine kirin, yanî dîroka parlemanê di Ewropa nebûye 150, 200 sal. Bes reforma ne ke em ji Îtalya dest pê bikin sedê 15 Renesansa li Îtalyayê çêbû. Yanî 300 sala piştî Renesansa Îtalya ji nîka parlemanê çêbû. Ji nîka mesela hereka femînîstiya çêbû dinya de. Ê nik me tişa çênebûye, me hereka femînîstiya çêkir, me partiya çêkir, me parlemanê çêkir û heta dîmayê kê. Manayê ew me em serî tişta bîne xwarê, em li binê civakê tişta çênakin da tiştekî çîn bêne berhem. Kak Mehsen, min her çend gotibû pisyara dî mayî ke ez ê pisyareka dî îş dekim. Eger tu rêkê bideyî. Teb'en nûke li Kurdistanê gelek boçûnê cuda ye tayîn û biçine dengdanê. Beşekê erê beşekê mezin dibêjî boykot em naçî ji ber ku em biçin û neçin wekî yek e. Beşek dibêjî dê çîn û dê kartê xwe Saqit kirin dê zerbekî lê bê ji ber ku eger em neçin dê kartê me bi kar înin û beşek jî biryara xwe de ku piştî dengdanê bide. Dengdana xwe bike dirustayî. Tu li gel kî ji van sê bûçûnayî? Yanî em zanîn li Kurdistanê. Yan zerbekî lê bidey yan dengî bidey. Tu li gel kî ji kê? Yanî em zanîn di Rojhilata Navîn de. Deng bête dan neyte dan gelek guhorî nayêne kirin. Em bo nimûna Yeketî Partî bînîn. Nûke Yeketî çend kursîka kêm be zêde be sinûrê wê diyar e budca devera keska diyar e. Partî jî çend kursîka kêm û zêde be sinûr û budca wê diyar e bi heman tişt dike nimûnekê mezin bike bête ser Iraqê. Vê rê dimînîtin hizira min mirov dengê xwe bide baştir e ku dengê xwe nede û ew ê dengê xwe nede bi taybetî genç. Nebûn nebeşdarbûna genca di prosesa hilbijartina de bi xwe kelekebûna nerazîbûna genca li beramberî sîstemê. Ji ber hindê wextê bihara erebî jî çêbûyî ew kelekebûna genca nerazîbûna wan li ser hikûmraniya we kir ku bihara erebî çêkir. Yanî eger partiyên Iraqê anî di Kurdî an Rojhelat bi giştî şareza bin, lazim e hemî gava amarekê çêken ka genc çend beşdar in beşdar ne çimkî ew çarenivîsî destnîşan dike. Kelekebûna nebeşdarbûna gencan, kelekebûna nerazîbûnê ye li beramberî desthilatê, ewro an sibe dê ew ew kelekebûn peqîtin û wekî bihara erebî dê van desthilata hemiya ji nav bidin. Banka Bernameyê me spasiya Kak Muhsin Osmanî dikin, destxweşiyê lê dikeyin bînerê hêja, bînerê delal. Hêvîdarîn em bişên careka dî bigehîne bi êk û li ser babetên me yê cuda cuda bimîne di xweşiyê de û bi xatira we.